Biştexil, ez diştexilim, em ştexilîn. Ştexalîk ji me re got, O, ştexaliyê wî çi xweş in! Ştexaliyê wê çi xweş in! Hop, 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 hop! Ev çi bû? Ev biştexil çi ye? Biştexilim çi ye? Ştexilî çi ye? Em ştexilîn, ştexaliyayê xweş ev çi gotina beloq û bêmirêz e? Û ne di rê de yê. Hûn nabînin ev mirov çilo wilo matmayî mayê û dilê wî ji me we mayê ji bo vê gotina hanê, gotina bêmirêz, biştexil. Biştexil çi ye? Qey zimanê me ti gotinek din tin ji pêvî vê gotinê. Îja kî bîra biştexil. Ev çi nexweşî ye hûn tê de ne? Biştexil ne gotinek kurdî ye, heger tu ji kurdiya xwe hez diki. Bêj, bêj bipeyiv, ji peyvê hatiye. Ez peyivîm, ew peyivî, ew dipeyivîn, em peyivîn. Ez ê bipeyivim yan ez deng dikim, ji deng hatî dengkirin. Wî deng kir, me deng kir. Yan ez diaxivim, ez ê biaxivim, ew axivî. Yan bêj min qise kir, ez qise dikim. Hûn li ku ni Kurdo? Heger her ji ber ku Kurd hûn ji hevdû ti carî bawer nakin, hûn milete kûl in û lê wilo bimînin jî mizgîniya min li we. Heger hûn ji min bawer nakin ji ber ku ez Kurd im, bi wer diaxivim, dipeyivim, Ez ê ji wer yekî bînim, ge ereb be, bi erebî ji wer bêje, tirk be, bi tirkî ji wer bêje, firs be, firs bi firs ji wer bêje, bêj bine, ev gotinaya ne awey bişte, biştexil, ev ne gotinek kurdî ye. Hew bêjin. Wê gavê hûn ê bi a wan bikin. Yanî hûn ê bi a ê ereb bikin, yan ê tirk bikin, yan ê furs bikin. Fermo kin. Hûn Kurd ji hevdû bawer nakin, em ê yekî bînin ji bo ku hûn jê bawer bikin. Kî? Ereb, Tirk, Furs ji wer bînin. Ser çava, ser sera hûn her hebin.